Zagona Sîzer bûye rojeva gotûbêjan li cem welatiyên bajara Reqqa û tirs ji daketina nirxê leyraya Sûrî hamberî diravên biyanî rojane zêde dibe ku heftak di ser sizayên Amerîka re derbas nebûye û leyraya Sûrî sînorê 2500 î derbas kiriye ku beşê mezin ji welatiyan dibînin wê ziyaniya Sîzer li ser welatiyên dahata wan sînordar bin û tu guhertinê li desthilatdariya siyasî li Şamê çê nake. العامل تبهدل راتبه 5000 ليرة ما عم بروح بجيب ربطة خبز الشعب جاع. Rewşa karkeran zêde xirab bûye, bi tenê dikarin nên bixwin. Milet birçî ye, bi taybetî yên mûçeyên wan sinûrdar e. Siza hatine ser milet nehatine ser rejêmê. Lîreya Sûrî gehiştiye du sê hezarî, milet nikare xwe xwedî bike. Çiku bigehe pênc şeş hezarî, wî demî wê milet li kolanan parsê bike. Bazara bajarê Reqa jî wek hemû bazarên bajarê din ên Sûrî bo cara yekê nirxê kel û pelan gihîştine astên tu cara negihîştinêkê. Ne bi tenê ji bo kel û pelên ji derva tên, lê yên navxwe jî, ku beşek ji bazirganan firoşgehên xwe girtin û beşek din kel û pelan nafiroşin ji ber lîstina nirxê dolar. والله في تخبط كثير كان بالسوق، تخبطات كبيرة كثيرة. كله عم بحسب لك الآلة الحاسبة عم بحسب لك على الدولار. Gelek tevlîhevî di bazarê de çêbûye. Her yek bi dolar dikire û difiroşe. Beşek bazirganan kelûpelan nafiroşin. Her wiha firoşgehên xwarin û vexwarinê hatine girtin. Ji duh ve dolar 500-600 lîreyan rabûye û derdikeve. Tanan jî bi dolar re biha bûye. Li gor şanderê Wezareta Amerîka ya Derve William Roba got, Zagona Sîzer navçeya Bakur Rojhilatê Sûriyê armanc nake. Lê li ser zemînê tu cudahî di navbera navçeyê Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê de nehatiye diyarkirin. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.